Hêlanê tu şêr netirsiya wexta te klîp çêkir li gel. Sultan e ne ev ya? Sultan. Ev ê herî mezin. Ew e. Bexşixê de mezintir ew ye. Te destê xwe danîbû ser te wisa te wisa xwe ser de danî. Belê. Çend ciwan in. Çend şîrin in. Mezin bû gelek. Gelekî. Gelek. Sultan. Sultan bavê wan. Oo! Çend dixwaze hêza. Eva nîşanî za çi ye? He. Eva nîşanî ye ku vê dibînit wextê roj çi te xwarê. Vê wextê wind yanî hewa hewa tê yê. Boyê xweş e tişta. Çawa xwe avêt wêrî. Tu cara pêşî tu hat Kurdistanê bi proja ku ji bo ajalan, ji bo heywanan. Ew proje çi proje bû? Tu kanî hinekî bo me behs bike. Ez hêjta hingê Emrîka bûm ku min min postek dîtbû, artikelek min dît ser heywanê dinyayê û min dît Kurdistan duwem hedika heywana yanî xirabtir bû. Yanî 5 nivîsîbûn û duwem Kurdistan bû. Kurdistan bû. Ya Hewlêrê hatibûn berê xwe xwe dabûn ya Hewlêrê? Bele yê Girkan bû. Emerîkiya gotibû baxçê herî xirab li dinyayê yê duem li Hevlêrê yê yê heywana. Bele. Vica ez rasen wextê hatim Kurdistanê berê klîpê çêkirin ez hatim min dît wez'ê wana çend xirab bû. Rasen me rabû me projê kir wana çêkir. Dîf quweta min me tiştek wana çêkir me rabû me gilkand me şikand me qepat kir û me hemû hedîqê heywan me înan bû vîrê. Ev va heywanana li dereke du bûn. Bele. We ev anîn vêrê. Bele. Hemû heywan vîrê. Yanî bi dîtina te vêrê baştir e niha? Taban piçek baştir e. Piçek baştir e. Hêjta ne gelek maye bi wan.